دەستپێکە شۆڕەشە سووریێڤە رێژەما سووریە و سیخۆریاوێ bi sedan ciwan û çalakvanên Kurd ji bajar û bajarok û deverên Rojavayê Kurdistanê re vandin û binçav kirine, bi gelek şêweyan teror û şehîd xistine. Di nav wan de ciwanên bi neçarî têne leşkerkirin, bi taybet yên çalakvan û dijberên rejimê bin. Di rojeke weke îro de ji sala 2018 ciwanekî bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê piştî girtina wî li nexweşxaneya niştimanî û birina wî bi neçarî bo leşkeriya deselata rejimê bi mehekê di encama eşkenceya rejima Sûriye û sîxoriya wê zindan û girtîgehan de jiyana xwe ji dest da û şehîd ket. Li gor şopandina Rêbaz News di tîrmeha 2018 de ciwanê Kurd Hekem Hikmet Slêman dema ku seredana nexweşxaneya niştimaniya bajarê Qamişlo kir bi mebesta dîtina çareseriyekê ji êşa pişta xwe re çekdarên rejima Sûriye ew li nexweşxaneya niştimanî ku li jêr kontrola wan de ye bi neçarî girtin û ji wir ji bo leşkeriya neçar ya yedek ve guhestina Şama paytexta Sûriyê. Piştî nîzî mehekê deselata ewlekariya rejima Sûriyê hejmarek liste bi navên girtiyên ku di encama eşkenceyê de di zindan û girtîgehan de jiyana xwe ji dest dane, arastayî daîreyên nüfûsê li bajarên Qamişlo û Hesekê kirin. Di çarê tebaxa sala 2018 de malpera enekesê belav kir, rejima Sûriye şehîdbûna ciwanê Qamişlo Hekem Hikmet Slêman lê Şamê eşkere kir, dermê wî jî ji malbata wî re lê Qamişlo hata radestkirin. Şehîd Hekem Hikmet Slêman ji dayîk bûyê gundê Şermûx yê gundewarê Qamişlo ye. Di 10 saliya sisiyan de bû ji temenê xwe, zewicî bû û bavê du zarokan bû. Hevdemî ragandina navê Şehîd Hekem cê derne ser bi opozisyona Sûriye ve jî navên lîsteyekê ji 8,000 welatiyên Sûriyê di navda yên Rojavayê Kurdistanê pêk dihat ku li ser destê rejima Sûriyê di bin eşkenceyê de şehîd ketibûn eşkere û belav kiribû. Piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê li piraniya bajar û parêzgehên Sûriyê di navda li Rojavayê Kurdistanê sala 2011 piraniya endam û çekdar û efserên wê ji deverên Rojavayê Kurdistanê reviyan û rejim berbiroxandinê ve diçû. Lê piştî demekê û birêkeftin li gel PYD dever radestî PYD hate kirin. Bi tenê hebûna xwe li çargoşeyên ewlehî û firokxaneyên Qamişlo û Hesekê hin deveran li derdora bajaran heşt. Bi hemahengî ji wê demê ve deverên Kurdî birêvet bin û hîn jî li Rojavayê Kurdistanê desthilat e. Tevlî ku PYD dibêje ew Rojavayê Kurdistanê kontrol dike û birêvet be û turêgirî yan jî astengî jê re nayê kirin. Berova ji wê yekê parastina rejimê û pêkerên serokê wê Beşar el-Esed û bavê wî Hafız el-Esed di nava Qamişlo de ji aliyê PYD ve ji 2011 ve tê kirin. Serbarî leşkeriya neçar ya rêveberiya PYD rejima Sûriyê jî herdem û demekê ciwanên Kurdan bi neçarî digire û direvîne û leşker dike. Ji sala 2011 ve heta niha hin jî revandî û binçavkiriyên Kurd di zindan û girtîgehên rejima Sûriyê de hene. Heta niha caran vîsa wan nediyar e. Alî Umar